Nabihîze û nizane li derdora wê çi çêdibe. Deng naçe vê keçê. Wê yek ji her pênc hestên sereke yên xwe ji dest daye. Şademarên ku diçin ser guhê wê pûç bûne. Dayika wê jî behsa rewşa keça xwe ya xirab dike û dibêje, Ew nikarin tiştekî jê re bikin. Em darin malan rû dinin xecil dibe, fedî dike. Ez darime derekî fedî dike. Zanê yanî tiştek tê de hê niqis tê de hê û dûm jî ber Xwedê digere. Dibê mama çima yanî ez wanî bîm ez bêm zira tune ro ka tiştek tune yanî înşallah tî baş bibî. Ew pir aciz e. Dilê min pir servay. Yanî zarokê min gîl hêlekî ne, roka li hêlekî ye. Ez dûm dibêjim, ez bi lawê xwe re jî dibêjim, ez bi giya re jî dibêjim. Ez bêm ku ez mirim, gunî roka li estî we. Yanî kes ber çavê min nê. Ji zikmakî ve pirsgirêk di hestê bihîstinê de li cem roka ya 25 salî heye, lê di şeş mehên dawî de gehişt xirabtirîn ast. Guhê çepê 100% ji kar ketiye û yê rastê pileyek ji deh pileyan kar dike. Pizîşkek ji navenda bihîstinê ya Sûriyê dibêje, çareserî tenê di çandina parçeyeke helezonî de ye ku bi 16 milyon lîreyên Sûrî tê texmînkirin. Pêwîstiya wê bi hiştokeke helezonî heye heya ku deng here wê. Ev neştegerî li Sûriyê li Şamê tenê çêdibe. Malbata wê nikare bi barê neştergeriyê ve rabe. Ew xelkê Kobanê ne û ji ber ku mala wan di şerê dijî DAIŞ'ê de wêran bûye, li bajarê Qamişlo kirêçî ne. Xewna vê keçê jî ji bo vegera jiyaneke asayî li ser dîwarên navendên pizîşkî û tenduristiyê daliqandî maye. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo.